سەبارەت بە ڕەوشی هەرێم و ئاسۆی پەیوەندەکانی نێوان هەرێم و بەغداد. هەڵبەتە دوێنێ فەرمانبەران تایبەتی خانەنشینان بە هاوتاکراوی لەگەڵ بەغدادا مووچەکانیان وەرگرتووە. دەبا بزانین ئەمە بەمانەی چارەسەرکردنی کێشەکانی نێوان هەولێر و بەغداد دێت یاخود ئاسۆی پەیوەندەکانی نێوان هەولێر و بەغداد بە کوێ دەکات. بە گشتی ڕەوشی ئێستای هەرێم لەگەڵ زۆر بەڕێز ئەحمەد عەبدوڵا کە بەڕێزیان چاودێری سیاسین تاوتوێ دەکەین. کاک ئەحمەد سڵاو لێبێ بەیانیت باش، سوپاس بۆی کە لە بەیانی ئەمڕۆی کوردستان نیوز لەگەڵ ئێمە ئامادەیت. سڵاو لە ئێوەش بێ. زۆر سوپاس. دوێنێ خانەنشینان هەڵبەتە بە هاوتاکرایی مووچەکانیان وەرگرت. جا دەستپێک دەمێ بپرسم ئەمە بە واتای چارەسەرکردنی کێشەکانی نێوان هەولێر و بەغدا دێت یاخود دەستپێکی باشکردنی پەیوەندەکانی نێوان هەولێر و بەغدادە؟ بە ناوی خودای مەزن و دلۆڤان سلاف بینەرۆیت تەلەفزیۆنا کوردسات و دەستخۆشی لەو بەرنامە دەکەم. بحەقیقەت وەرگرتنا موچێ خانەنشینان زیادکردنا موچێ خانەنشینان تو شێ بێژێ دێ بەشەکێ بچیکێ کێشا هەرێمێ و بەغدا چارەسەر کرد چکو ئەو کێشێن تناوبەرا هەرێمێ و بەغدا هەین نەبتنێ گرێدای موچێ خانەنشینانە تو شێ بێژێ ئەڤ تەراکما چەندین ساڵە ئان تەراکما کێشێن مێژووین کەتین سەرێک تناوبەرا هەرێمێ و بەغدادا بحەقیقەت تڤیا هەندێک ئالیەت و میکانیزمێ دی بێن دیتنێ بۆ رێگە چارەسەرێ دی دیتنێ بۆ وان کێشێت ناوبەرا هەرێمێ و بەغدادا هەین چکو کێشێت ناوبەرا هەرێمێ و بەغدادا هەین ئەڤرکەش وێ چەندێ ماسترن بێن گرێدانێ موچێ خاننشینا و ئان موچێ فەرمانبەرا و چکو کێشێ دی مە یێت هەین بەس حەقیقەت هەکەر تو سەرجەمێ وان ناکوکیا لێک بدێ دێ بینێت ناوبەرا هەرێمێ و بەغدادا تنێ کێشێن داراییێن هەین. ئەمە کێشێ دی گەلەک جارا پاشگۆ هاوێتینە مەسەلا مادێ 140 مەسەلا کندەک پرسێ دیە سیاسینە ئەڤروکە نه ینی سحبەت لەسەر نهاتە کنێ هاتین پاشگۆ هاوێتنێ یعنی کێشێت هەرێمێ بەغدایێ بجرد گرێداین ناوبەرا موچەی ve. حقیقەت ئەڤە ژی خەلەتیەکە ئەڤە ژی بچیکردنەکە ئارمانجا گەلێ کوردە کو ئەو کێشت ناوبەینا هەرێمێ و بەغداین بۆ سەرێ چەند ساڵە کو بێن چارەسەرکردنێ کێشن سیاسی بن ئان هەر کێشەکە دی تنێ بێن گرێدانێ موچەی تنێ ve ئەڤە نزمکردنا سەقفێ طموحاتێ ڤی ملەتیە جێداخێ لازمە ئەف چەندە دەمێ حکوومەت دیف حکوومەتێ دبەرین و کە هەرێمت گەل بەغدا مشتەرک پێک ئیناین لەسەر وێ چەند لەسەر هەندێک هەر حکوومەتەک دیف ئێکێ سەر هەندێک کێشە بێن اتفاق کردنێ کو ئەف کێشە ئەم دێ پوی مەرجی گەل بەغدا حکوومەتێ پێکینین ئان ئەم دێ پوی مەرجی بەشداری حکوومەتا بەغدا بین. ئەڤێ و کێشە و ئەڤێ کێشت نابەینا هەردوو لایەنەدا بێن چارەسەرکردنێ ئەف تشتە ناتە دیتنێ کێشێت مەت گەل بەغدا گەلەکێت کەتین سەرێ گەلەک مە کێشەیەت هەین گەل بەغدا تنێ ئەڤرکە جێداخەیە یە هاتی گرێدانێ ئەف کێشەت ناوبەرا موچەیدا یعنی هاتی چارچۆڤەکردنێت گەل موچەی جێداخەیە حکوومەتە هەرێمیشی گەلە جار خۆ بەشێکە لە کێشەی هاوڵاتیان تایبەتی دۆخی دارایی و ئابووری خەڵکیش بە مووچەوە بەندە. هەڵبەتە بەردەوام سەرباری هەموو کێشانی نێوان هەرێم و بەغدادا هەیە خەڵکی چاوەڕێی چارەسەرکردنی کێشەی مووچە و هەروەها پرسی تەوتینکردنی مووچەیە. دەپرسم جیاواز لە مووچە باس لە کۆمەڵێک خاڵ کرد، باس لە کۆمەڵێک کێشە کرد کە هێشتا لە نێوان هەرێم و بەغدادا ماون. جا دەمەوێت باسی ئەو کێشانە بکەن و ئاسۆی چارەسەرکردنیان چییە؟ ئاسۆی چارەسەرکردنیان لازمە هەردوو حکوومەت ڕاشکاوانەت گەلێک رینن خارێ. حکوومەتە هەرێما کوردستانێ گەلێک جارا بەهاناوی چەندێ بۆ بەغدا درست کرد کو فەرمانبەرێ هەرێمی ڕۆژانە زێدەت کرد هەیڤێت بۆریدا نزیکی 3000 فەرمانبەرا زێدەکینە ئەڤە دێ بەهانێ بۆ عێراقێ درست کرد. عێراق کێشە موچەیت گەل فەرمانبەرێ هەرێمێ درست کرد. جهێداخیە هەر گاڤەکە کێشەکت ناوبەرا هەردوو حکوومەت بەغدا و هەولێر درست بت فەرمان فەرمانبەرێ هەرێمێ قوربانیە چ ئەف کێ ناکوکێ تەد ناوبەرا لایەنێ سیاسیێن هەرێمیش دە دەمێ درست بت هەر فەرمانبەرێ هەرێمێ قوربانیا وێ چەندێ دە چت گەل بەغدا بچت گەل هەرێمێ بت لازمە. Ev nakokiyê he negihin wê çendê ku karîgeriya van nakokiyê siyasiyê mêjûyî karîgeriya wê li ser fermanberê fermanberê herêmê û sîk û bazarê herêmê de hebe çiko ev rike em dibînîn kêşadiya xelkê herêmê hey ne bi tenê rast e mûçe kêşeka serekiya xelkê herêmê bes ev rike nebîna bazarî jî her kêşa her nebîna mûçeyê ve girêdaye ev rike meselen hatina dewleta Tirkiya hêzên serbaziyên Tirkiya bo ser sinorê Herêma Kurdistanê kêşeka diya bo devera Behdîna bi şêweyekî giştî tu şê bêjê dirist kiriye karîgeriya xwe li ser bazarî kiriye karîgeriya xwe li ser kertê kiştokalî kiriye karîgeriya xwe li ser kertê siyahî kiriye ev rike yanî gelek deverê teyn agirê pê ve milk û malê xelkê xelkê gundnişîn ev rike yê ji dewrobe yê ji bar dikin şwêrê heqîqet ev jî kêşeyeke diviyat gel hikûmeta Iraqê hat ba behs kirinê bes eger ev mûçe û meselê bin dîwara û meselê zêdekirina fermanbera û roj roj bo rojê hikûmeta herêmê yanî wê bihanê bide dest Bexdada hindek kêşê diyê di biçîk ve mijîl kin dê çawa hikûmeta Iraqê şêt ev rike xwe li qeziyên mastir wek ev kêşa me gotî meselen bo wek nimûne me înay bo hêzên serbaziyên Tirkiye hatî ser axa Herêma Kurdistanê hikûmeta Bexda xwe li vê kêşê bikit xwedan. Heqîqet yanî beşekê vê kêşê lazim e hikûmeta Bexda xwe lê kiriba xwedan. Rast e hikûmeta herêmê kêmtir xeme di vê biwarî de ev rike helwîstekê diristê ro nîne beramber van hêzên serbaziyên Tirkiya. Bes diviya yanî pêkverî nişban xwarê berjewendiyên taybetên hikûmeta Herêma Kurdistanê yan layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê ew jî her wasa êk ji egeran e. Ev rike nakokî di navber de her her du hikûmeta de hebin. Her wasa nezalaliya siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê çi digel xelkê xwe siyaseteka zalal û raşkawe nîne. Her wasa çi digel layenînerên Kurda li Bexda siyaseteka raşkawe nîne ev rike bizanin ev siyasete berew çawa qarveçit arasta wê çawa ne. Bişên xelkê me nînerêt Kurda li Bexda digel hikûmeta Herêma Kurdistanê rêk kevin aliyetekê bişên şerê xelkê li Bexda pê bikin. Yanî hikûmeteka di geliyekî de berevaniyê ji berjewendiyê xwe taybet kir. Xe nînerên Kurda yê di geliyekê dî de an tu dibêjî aliyekê dî jî evan peywendiyê di gelê Kurdinê van dîrkeftina Her du aliyan nînerên Kurda li Bexda, nînerên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Bexda, Hikûmeta Herêma Kurdistanê peywendiyeka raşkawane, tu şê bêje peywendiyeka ya ya dostane nîne bişên êk xal armanca wan hemiya berjewendiya giştiya miletî bit gelek ji wana çinkû di gelêk narîn û xwarî çinkû siyaseteka muşterek. بەڵێ کاک ئەحمەد باست لە کۆمەڵێک خاڵی گرنگ کرد دەمێ بپرسم گرنگترین ئەو کێشانەی یاخود ئەو فەراغانەی ئەو کەلێنانەی کە لە باش نەبوونی پەیوەندیەکانی نێوان هەرێم و بەغدادا دروست دەبێت چین؟ باس لە هاتنی تورکیا کرد بۆ ناو خاکی هەرێمی کوردستان کە ئەمە لە ڕووی ئەمنیەوە بۆ ناو خاکی هەرێمی کوردستان هەڵبەتە زەرەری هەیە دەمەوێت هەم لە ڕووی ئەمنیەوە هەم لە ڕووەکانی دیکەشەوە کە زەرەر و زیانی بۆ هەرێمی کوردستان دەبێت چین؟ Rast e me behs kir ku hatinên hêzên serbazên Tirkiye bo ser sinorên deverên sinorên çiyayên deverên Behdîne karîgeriyeke rasta xwe kiriye li ser ser jiyana xelkê gundnişîn û jiyana deverê bi taybet. Me got her ji neseqamgîriya emnî ve ev rike, ji neseqamgîriya bazarî ve, ji neseqamgîriya avedaniyê ve xelkê li wan ciha dest bi corekê avedaniyê hat bikin, kertê kiştokalî devera Behdîna ta radeyekê ev rike yanî beşekê Herêma Kurdistan tu çi bijî beşekê deverê îtîmadawiya li ser kiştokalê van deverên sinorî her wasa kertê geştiyarî ev rike ji başûrê Iraqê xelkê pêşî yanî ev bû demê çend saleke bû mecalê keşto bû mecalê giştûgozarê devera Behdîna êkiş jêderên serekiyên xelk jiyana xelkî û jiyana tişê bêjê mifa wergirtine bo hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ev rike ew kerte êkcar yê pekkeftî ji ber hatina hêzên serbazî bo ser sinorê Herêma Kurdistanê taybet li devera Behdîna mixabinî ve ev jî qeyraneka diya hikûmeta Herêma Kurdistanê qeyraneka diya li pêşiya me ew jî ev rike em ê dibînin em ê nîzikî bangeşa hilbijartina dibîn her li destpêka vê bangeşa hilbijartina core fewzayiyek corek nerêkxistinek corek berjewendîparêsiyek tê de diyar e. Em dizanîn jî ev hikûmeta kabîna dihê ya bêt pêk înanê dê kêşên here mezin bo li ber singê wan yê dê hebin û. Me bi vêt me nevêt evroke kursiyên perlemanî dê dabeş bin ser gelek layenên siyasî. Wekû berê nîne du hêz an sê hêz bişên hikûmetê pêk bînin, ekîd ev ew aliyeta berê bi sanayê hikûmet pêk înanê dê qeyraneka êkcar mezin bo hikûmeta Herêma Kurdistanê dirist kit û hek tenê du layana an hinde cara sê layana hikûmek pêt hikûmek hikûmet pêk îna bi heyva vedikêşa hindek cara ya kêşayî sala heta hikûmet pêk înay tu wê hizira wê çendê bike ev rike Layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê yê zêdetir lê hatîn, kursiyên perlemanî yên kêmtir lê hatîn. Dê ev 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 nuqtixalên me behs kirîn dê karîgeriyeke rastewxwe hebit li ber berjewendiyên taybet ên layenên siyasî bo pêkînana hikûmetê dê giriftên zortir hebin ji berî nûke. Hêviya me ew e eva em dibêjîn ku kabîna dehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêde venekêşit qeyraneka dî li ser qeyranê Herêma Kurdistanê, ser qeyranên siyasî, ser qeyranên emnî, ser qeyranên nebûna bazarî, ser qeyranên bê moçeyê qeyraneka dî hêviya me ew e nebîna enî ev kabîna zîtir bêt pêk înanê û ku ev rike em ê dibînîn perlemanek me perlemanek me perleman nemaye. Hikûmeteka dem serveçûyî me amay êdî çawa xelkê biyanî dewletên zilhêz, dewletên eqlîmî diçên evroke ew pêge û singê Herêma Kurdistanê beramber çi dewletên dewrober û cîran û dewletên eqlîmî çi dewletên zilhêz nema me bivêt me nevêt. Ew seredanên dewletên zilhêz, ew peywendiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê çi peywendiyên siyasî bin, çi peywendiyên diplomasî bin, çi peywendiyên aborî bin gel dewletên zilhêz heyn evroke ew peywendiye Wekû berê nemane karîgeriya hey, herwesa ji ne îdaredana herêm tendurista herêmê ye, ji ne şefafiyeta dahatî ye, ji gendeliya çend salên raborî ye, siyaseta xeleta Herêma Kurdistanê ev rike xelkek ji xel ne باس لە پێکهێنانی کابینەی دێمی حکوومەت کردووە لە ئێستادا لە سەروبەندی هەڵبژاردن دا دەمەوێت ئەو پرسیارە بکەم ئایا پێکهێنانی کابینەی دێمی حکوومەتی هەرێمی کوردستان ئەمە ئەتوانێت ببێت بە هۆکارێک بۆ چارەسەرکردنی کێشەکانی نێوان هەرێم و بەغداد یاخود کابینەی دێم چارەسەری کێشەکانی پێیە؟ کابینا نوێم ئەگەر زۆژی بێت پێکینانێ یعنی ئەگەر کێشەژی نەبن کێشێت حکوومەتە هەرێما کوردستانێ چارەسەر ناکە چکو ئەڤروکە کێشێن حکوومەتە هەرێما کوردستانێ چارەسەریەوە نە دەست بۆم بخەدا چارەسەریەوانە کەتی دەست بەغدادا پشتی فروتنا نەفتێ بشێوەیەکی سەر بخۆ پشتی دادگەها پاریس بریارە ڕاوەستاندنا نەفتا هەرێمێ دای مەس چارەنویسێ هەرێمێش لای ئابووری ve کە دەست بەغدادا مەڤێت مەنەڤێت ئەڤروکە بەس هەر چ نەبێت ئەگەر کابینە حکوومەتە هەرێما زی هات پێکینانی و کامینە کابینەیەکە تەندروست بێت بشێت ناکوکیên xwe siyasiyên herêmê êkla bikin dê hêztir çin Bexda êk helwîstir biçin Bexda bişên dêşên fişareka baştir li ser Bexda kin ji vî rûyî ve dê baştir bit û herwesa aramiyek jî dê bo xelkê herêma Kurdistanê peyda bit ku hikûmeteka heye ya çêt xizmeta wan dikin ev rûke xelkê herêma Kurdistanê yê geheştî wê qenaetê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî welaa xelkê me vêd me nevêd xwastin xelkê mûçexor pitir ev rike bo hikûmeta Bexda ne ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Sereray wê çendê ev rike hikûmeta Bexda me serê çend sala yanî Kurdê dikuştîn êd elfan kirîn, kêmiya baran kirîn, nakokiyên mezin me yên gelehîn, xîlafatê mêjûyî me yê gelehîn bes ev rike hindî hikûmeta Herêma Kurdistanê siyaseteka ne şefaf, ne raşkaw digel xelkê xwe, hem dem bihanekê bo du heyva sê heyva Moçe neday, lêbirîn, qeyran, yanî zêdetir kêşên destkird bû xelkê diriskîn da moçe nedin. Ev rûke wela a xelkê bû hikûmeta Bexdaya çûy. Yanî xelkê gehiştî wê qenaetê eger nanê wan dest hikûmeta Bexda da bit, ew nane dê emîntir bit, ew ew moçe dê emîntir bit li destê hikûmeta wan da bit. Cihê daxê ev rûke hikûmeta Herêma Kurdistanê êka wê çend kirî xelk vê ev qenaete hebe. Çûn bes dubareke pirsî xwe. کلیلی چارەسەری کێشەکانی نێوان هەرێم و بەغداد چی دەبێت؟ شتێک دەبێتە ئەوەی کە ئەم کێشانەی کە لە ئێستادا لە نێوان هەرێم و بەغدادا هەیە چارەسەر بێت. کلیلی کلیلا کێشێت هەرێمێ چۆن دەبێت یعنی چاوا دەبێت گەل بەغدا ئەوە لازمن لایەنên سیاسiyên هەرێما کوردستانê ڕاشکاوانەت گەلێک رینن خارێ. Eger layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê şiyan raşkawane di gelê girînê xwarê bernameyekî dirist bi xwe dayn deynin, ewî bernameyî bibin Bexda şerît ser wî bernameyî bikin, ew bernameyî girêdayî berjewendiyên giştî yên xelkê Herêma Kurdistanê bit, kêşêt wan dê beşek çareser bit. Beşê duyê kêşêt Herêma Kurdistanê girêdayî keysa bindîwarêt Herêma Kurdistanê ye. Ev rûke hindî ke ev hindî keys kêşa bindîwarên Herêma Kurdistanê girêdayî mûçexorê rasteqîne bit, Herêm û Bexda nagihin kêş nagihin çareseriyeke rasteqîne. Diviya arîşa yanî her car her heyv û ji ber nebû bo nebûna nehatina mûçey kêşeyeke dirist dibit û ev kêşe dê roj bi roj jî mesilên eger neyên çareserkirinê. Eger ev kêşên me behs kirîn ji wana yanî pêk hikûmete hikûmeta Herêma Kurdistanê layanên Herêma Kurdistanê bi êk helwîst biçin Bexda tensîq digel nînerên Kurda di Bexda hebit pêk ve û pişên kêşa û bindîwara çareser bikin û tişên şerekê dirist digel daynana budcê bikin ev şere ne bo berjewendiyên taybet bit çiko êk ji wan kêşên bo Herêma Kurdistanê dirist kirîn berjewendiyên taybet ên hizbî ne yên Herêma Kurdistanê di Bexda serê çend sal e. Êk ji wan heta vê gavê em negeştîne çu netîce bo şerê bo berjewendiyên taybet hatî kirinê. Şer bo berjewendiyên giştîn xelkê nehate kirinê. Eger ev çend xalên me behs kirîn, şer bo vana bêt kirinê, bernameyek dirist bo vana bêt deynandinê, înşallah dê kêşên Herêma Kurdistanê beşeke wan ê çareser kirinê. Bale. Berdewam باس لە پاکسازی و چاکسازی دەکرێت، باس لە بندیوار کرد کە ئەمانە بەشێک لە کێشەکان ئەگەر ئەمە هاتوو ئەمە چارەسەر کرد بەشێک لە کێشەکانی نێوان هەرێم و بەغداد چارەسەر دەبن. جا تۆ پێت وایە کە بتوانرێت بە تەواوەتی هەموو ئەو بندیوارانی کە هەن دەستنیشان بکرێت یاخود بە شێوازە جیاوازەکان مووشەکانیان ببڕدرێت؟ ئایا ئەمە ئومێدێک هەیە بۆ ئەمە؟ بحەقیقەت یعنی حکوومەتە هەرێمە کوردستانێ دەمێ ئەv بندیوارە درستکین و خەلک کۆمی ئینای کرین فەرمانبەرێ بندیوار بۆ بەرژەوەندیên xwe yên taybet û bo dana dengdanê û bo meselên zêdetir kursîka kursîkên xwe yên perlemanî ev rike lazime hizre li wê çendê kiriba rojek dêt ev ev firotina naftê şikilekê neşefaf û hebûna kompaniyên berjewendiyên hizbî yanî kompaniyên hizbî ev rike ev ferman ev bindîware Dê bin beşekê qeyrana Herêma Kurdistanê ku xelkê Herêma Kurdistanê ev rikeyê baca wê çendê did. Ez bawer nakim heker vê gavê keysa bin dîwara bê çareserkirin li Bexda kêşên herêmê bi êkcarî nemînin, bes beşekê kêşên herêmê yên darayî dê yên çareserkirinê ku ev rike wek li destpêka bernameyê jî me behs kirî, pirsên herêmê, armancên herêmê yên vî miletî yên rasteqînê hatîn jibîrkirinê, hatîn paşguh avêtinê li gel Bexda şer bû nayê dikirinê. Şer mucered besî şerê me yê hatî biçîkirinê digel mûçey. Şerê me yê digel Bexda ser mûçey hatî kirinê. Yanî ev e eger şerê me digel mûçey hat çareserkirinê, Herêma Kurdist, Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê li wê rê pêngaveka dî avêt mecbûr e pirseka dî an şerekê dî bo vî miletî bikit li gel Bexda eger şerê bindîwara hat çareserkirinê. Heqîqet evan bindîwara. Kêşeyeka mezin a bo Herêma Kurdistanê dirist kirî û destbirin bo nehêlana bindîwara ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve qeziyeyeka zehmet e yanî bi wan sanayî nîne. Me bi destpêkê jî behs kir hindî bişên, hindî bo bi rê ve biçit dê evê keysê meşînin çi şikil bi rê ve biçit du heyva ratib carekê bê sê heyva jî ratib carekê bê kêşe nîne Hikûmeta Herêma Kurdistanê çiko ev Qeziye bi xelkê ve girêdaye, bi teqa hejar û fermanber ve girêdaye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê, berpirsên Herêma Kurdistanê yê di jiyaneka bextewer de dijîn, yê di jiyaneka xweş de dijîn. Ev rûke me nedîte diristbûna van qeyrana karîgeriya wê li ser jiyana berpirsa heye an karîgeriya wê li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê wek kertê hikûmî heye. Ji micered bes karîgeriya wê li ser xelkê hejar û teqa fermanber heye. بەڵێ کەواتە کاک ئەحمەد دەپرسم ئایا هەڵبژاردنی ئێستای هەرێمی کوردستان کە تێدا لە سەروبەندی هەڵبژاردنن ئەمە دەبێتە چارەسەرێک بۆ کێشەکان بۆ ڕۆژی ئێستای هەرێم جیاواز لە پەیوەندەکانی نێوان هەرێم و بەغداد باس لە ئەو دۆخی ئێستای هەرێمی کوردستان دەکەم باس لە ڕۆژی ناوخۆی هەرێمی کوردستان دەکەم ئایا هەڵبژاردن ئومێدێک ئاسۆیەک چارەسەرێکی پێ بۆ کێشەکانی هەرێم بۆ باشترکردنی ڕۆژی ئێستای خەڵکی؟ ئەگەر هەلبژاردنەکە تەندروست پرێڤە بچێت یا بێ کێشە بێت ئەف هەلبژاردنە بێ سختەکاری بێت. Û layanên Herêma Kurdistanê hemî danpêdanê bi netayîcê di van hilbijartina bikin û piştî pêkînana layanê birawe, layanê hemiya pitir deng birîn bişêt hikûmeteke ya ya pês pêk bînit û perlemanek hebit ne her kesek bo berjewendiyên û berjewendiyên xwe yên taybet û bangeşa hilbijartina xizmetê di perlemanî de bikit bo bo bilindkirina dengê xwe û bo masterkirina qewa enî grûpa xwe li perlemanî kar bikit. Ekîd ev wek me gotî eger hikûmeteka baş bêt pêk înanê, hikûmeteka tendurist bêt pêk înanê, hemî layanên siyasî beşdarî evê hikûmetê bibin, eger layanên opozîsyon hebin jî ji hikûmetê opozîsyoneka herêmî bit ne opozîsyoneka girêdayî Bexda bit yanî berevaniyê ji kêmasiyên dirsên xelkê Herêma Kurdistanê bikit. Ez bawer dikim dê bit karteka ev hikûmeta em behs dikîn eger hikûmeteka tendurist bêt pêk înanê û hikûmeteka ku wek kara bit dê bit gefeka mezin bo ser bo ser bo ser Bexda yanî Bexda dê hesabê bo kit eger êk layen bin êk nakok nebin êk helwîst bin ser berjewendiyên miletê xwe ser berjewendiyên miletê Kurd me vêd me nevêd Hikûmeta Bexda û hikûmetên derve, dewletên cîran û zilhêz jî dê hesabeka meztir bû hikûmeta Herêma Kurdistanê kiş eva noke bû dikin wek me gotî ji ber hikûmeta dem serveçûyî ji ber perlemanekî nekara ji ber wan kêşêt ev rike me heyn xelkê dî êdî wekî berê rêzê û rêzê li pêgehê Herêma Kurdistanê nagirit yanî seredanêt wan, peywendiyêt wan, bazirganiya wan, diplomasiyeta wan wekû berê karîgeriya xwe nema li ser Herêma Kurdistanê. Ev e ez bawer dikim hêdî hêdî hikûmeta Herêma Kurdistanê di şêd bê zivirîn dive van kêşên me behs kirîn. Bes wî mercê me nûke behs kirî eger hikûmeteka kara bit û hikûmeteka tendurist bit. Belê. Zor spas bo to birêz Ehmed Ebdullah çavdêrî siyasî, spas bo to, spas bo wê ke li bernameyê Kurdistan News digel ême amade bû.